Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Wanê, li navçeya Miksê, li gundê Mezra Şêxan in. Em ê niha bi hev re bikevin Mezra Şêxan, kan li Mezra Şêxan çi heye, çi tune ye. Kerem bikin em biçin. Apo merheba silav rêz. Merheba ji we re jî hûn xêr hatin ser seran ser çavan. Ser û çav neyêşin gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Îbrahîm. Ser çavan a pê Îbrahîm li heme qesta gundê hewe kiriye qesta warê we kiriye em dixwazin hinekê tu qala xwe bikî qala vi gundi bikî qala van wara bikî. Hûn bi xêr hatin ser seran ser çavan. Îbrahîm Sungur, Xelkê vî gundi me, ji dayikbûn li vir qewimiye. Ji gelê Kurd du şaxên Kurdanê, êlên Kurdan, hozên Kurdan ji Başûrê Kurdistanê koç kirine hatine Miksê. Şaxek Nizarî ne yek berojî. Em ji şaxê Nizariyan in. Feqê Teyran jî Nizarî ye. Ez ji gundê Feqê Teyran malbata me koç kiriye hatiye vê gundê rûniştiye. Gundê Feqê Teyran were zûze. Yê birayê wî Hacî Yûsif jî gundê malbata min e Pilûrîs e. Û bi salan e ez li vir im. Min xwendin li mizgeftê dest pê kir. Xwendina olî min xilas kir. Wek rêbaza Kurdan dibêjin melayê danzdeh ilmî. Wey sihet xweş te wisa umrekî rastî jî bi hewildana zanebûnê umrekî têr û teji umrekî çalak te derbas kiriye ya rastî em wê tê dertêxin ku tu dê derheqê gund da jî derheqê Feqiyê Teyran da jî tiştên berfireh ji me re parve bikî û temaşevanên me re jî parve bikî. Derheqê Feqiyê Teyran da te got li gundê me bû piştî hingê li va waran geriyaye hûn derheqê wî da çi dizanin we çi bihîstiye heta roja we çi maye? Em ji Feqê Teyran dest pê bikin eger. Çawa min beriyê de jî gotibû du êlên Kurd an em bêjin du şaxê êla Kurd ji Duhokê derdora Duhokê koç kirine hatine hatine li Miksê jiyane 300 400 sal beriya niha. Malbata Feqê Teyran jî ji vê ji vê êlê ye şaxê Nizarî ye. Feqê Teyran kurê Mele Abdullah e. Navê Feqê Teyran Mihemed e. Kurê Mele Abdullah e. Mele Abdullah kurê Mamosta Xelîl e. Tirba wî niha jî li gund li pişta gund e. Mamosta Xelîl kurê Mele Mistefa ye. Mele Mistefa dîsa kurê Mele Abdullah ye. Mele Abdullah kurê Mele Mihemedê ku ji Duhokê ji Sêmilê Ji deşta Dibanê koçkirî hatî tînî sê rûniştî Feqê Teyran ji wê malbatê ye. Têkoşîna wê ne qada dînitinê de ye, di qada civakê de jî heye. Gava bi pev re bi mîran re pevçûna wî çêdibe, dibêje dijminê dînê dijminê mîrê Decal im. Dibêje koçberê layê hîzanê ve bûye, aşiq e, yan dildarê dildarê xwezayî ye, dildarê siruştî ye, dildarê em bêjin lahûtî ye, razber e, îlahî ye, gelek tişt zanîne û gotine û heta vê temê dengê şêx û mîra ne diçime tu mizgeta ne tu dêra. Hinekan angaşt kiriye gotiye Feqê Teyran ji mala mîran e, bi xwe dibêje ne ji mîran im ne xan im, miksî im bê xanûman im, cesed im bê rih û can im, ketime pê derdê emîq. Feqê Teyran ev e. Saeta te xweş. Feqiyê Teyran wek te jî goti, behsê xwezaya vêrê kiriye, behsê dar û barê di vêrê, behsê ava vêrê kiriye. Ya rastî dema ku mirov lê dinêre, di xwezaya wê de digere. Mirov lê heyrî li lawîniya wê, li xweşikbûna wê mirov heyrî dimîne. Tu dikarî mesela hinekî qala dar û ber û avê di vê derê bikî? Amiksê tenê aniya gundê xwe. Amiksê aniya Ya gundê we ji ber ku gundê we da jî ew xeml û ew reş di vi gundi da jî heye. Gundê me gundek ji devera Miksê ye. Dîroknas dibêjin Urartuyan paytextê dewleta xwe li başûrê Gola Wanê damezirand. Gava mirov lê dinêre berhemên Urartuyan li vî gundê tenê xuya ne. Tête zanîn ku paytextê Urartuyan ev gund e. Ev gundê me navê Berî Mezra Şêxan e. Kelha wan li vê derê ye, pişta gund e. Berhemê wan arkeolojîk derdikevin, dîzikê wan çawa li Çawiştepe derdikevin, li vê derê jî derdikevin. Dîrok dibêje piştî Asûriyan, Babiliyan Urartûyî têk birin, paytextê xwe ji başûrê Gola Wanê vekişane bakurê Gola Wanê. Tête zanîn dibe ku Erdîş be yan Patnos be. Piştra Kelha Wanê ava dikin. Ev gund ez dibêjim biheşt e lê belê ji ber ku Hin kesan bi heşta ser vê dinê dagir kirine, bi heşt li aliyê din piştî mirinê ava kirine û ew bi xwe li bi heştê dijîn û berê me jî dene bi heşta wî alî. Navê vi gunde Mezra Şêxan e, ev nave ji ku girtiye, çima ev nave lê kirine û ev gunde kengî de ava ye? Ev gund çawa me berê de ji we re vegotî, ev gund paytextê Urartuyan yê seretayê ye. Piştî Babiliyan û Asûriyan têk birine Urartuyî, Urartuyan text û payê xwe ji vê derê vekişane bakurê bakurê bajarê Wanê. Bakurê Gola Wanê, ew jî dikeve aliyê Erdîş û Patnosê wî alî ve. Piştre hatine Kelha Wanê ava kirine. Ev gund qedîm e, 3000 sal beriya niha ve heye. Gava dibên Mezra Şêxan zen dikin ku şêxê misilmanan na beriya misilmanan da jî Zerduştî li vê derê bûne. Şêxê Zerduştiyan ev gund ava kiriye. Ji ber ku Urartûyî jî Zerduştî ne. Mirov dizane ku ev gund gundê Mezra, ev gundê Şêxê Zerduştiyan e. Siheta te xweş, em sipas dikin ji bo parvekirinê te. Tiştekî ku me kêm hêla be, tiştekî ku me ji bîr kiribe em pirs bikin, tu bixwazî parve bikî heye derheqê te û gundi de an jî herêmê de? Ha derheqê min û gundi de ez ha dibe ku Cihê divê ya ku ez lê bim ez ne lê me. Divê ku cihê ez ne lê bûma enha lê me. Wek civak ez bêjim. Belkî kêmasiyê min in. Japonî dibêjin eger biratiya mirov bi welatê mirov re hebe divê ku mirov îxanetê neke jê re. Dibe ku me îxanet kiriye, me kêmasî kiriye. Ew xarakirî dikin eger îxanet birayê xwe re kirin. Lê em wê ber çavê xwe nabînîn, birayê xwe dihêlîn diçin gel yê gel dagirkeran hevpariyê dikin. Asîmîlasyonekî mezin ser vê derê heye, li ser hemû deran heye. Li gund nan nexwarine, nan nedîtine, nanê ku jiyan pê didome. Nan nedîtine lê belê navê nanê xwe danîne ekmek. Asîmîlasyonekî wisa mezin ser gel heye. Televîzyon her malê heye lê televîzyonekî kurdî tu malan de tunûnin. Weşanekî kurdî tu malan de tunûnin. Dîn û dewlet bûne yek. Ji xwe Philip Hitti dibêje, piştî Muawiye bûyî desthilatdar, dewleta dînî hilweşa, dînê dewletê çêbû. Ana dînê dewletê bi gel dewletê ser gel asîmîlasyonekî di qada baweriyê de jî dike. Gotinê min ev in. Bi hewldana we, bi hewldana me ez em di wê baweriyê de ne ku ev asîmîle jî, ev zordestiyê jî hemû dê belav bin, hemû dê têk biçin. Lê bes ya muhîm ew e ku mirov xwe nas bike. Wisa xuya ye ku hanî te xwe gihandiye, tu xwe nas dikî û kesên wek te derdora xwe jî zana dikin. Gelek sax bî spas em ê xatira xwe bixwazin gotinek te ya dawiyê hebe em bigirin. Çay vexwin. Çay çay. Belê belê. Gelek sax bî. Em ê ça te vexwin. Gelek sax bî. Em spas dikin bi xatirê te. Li ser çav. Dayê merheba çawa yî? Merheba, Xwedê ji te razî be, hîn ser çavin hûne, xêrê Xwedê hûne. Gelek keyfa me pê we xweş e, hîn tên, diçin. Me zaf hîn divên. Gelek sax bî, keyfa me jî gelek we tê, tu her hebî, navê te bi xêr. Sokîne. Ser çavan dayika Sakîne ne heme qesta te kiriye, em dixwazin hinekî te nas bikin. Rehmet dê bûbî te. Ti çi min oske ez Sokîn, navê min Sokîne ye. Ez ji navî malê me. Hati mala min jî dibînî, halê min jî dibînî. Û em heqa sole jî yê ta do, em hema ber xwe didin. Heta ku em gehine kûj derê. Ê de min çi, kû ve biçin? Hingî emrê min heye em ê winda bin. Te emrekî çawa di gundê de derbas kirin, heti bi çi ve mijûlî? Quranê emrekî nexweş. 50 sal e vî gundê de hema şev rojê xwedê keme pê heywanan, pê pazi û pê îşê û şev roj îşê me ex dikem dikim xilas nabe û hema min jî tu rehetî nedît vê malê vî îşê de. Pirê îşê me heye, pirê pazê me heye, pirê dewrê me hene, pirê güco me heye. Hema em jî dixebitin, dixebitin, tu tu jî naxî. Ma tu ji pazê xwe, tu ji heywanên xwe hez nakî? Ê ne, heta em wî dixwin ew me xilos dike. Em jî jê Te çend paz, çend heywan hene? Em nabêjin em naxwin, em dixwin, lê heta em wî dixwin ew jî me xilos dike. Ew jî em jî berdi con bêzorî dibî. Ey welleh pazê me jî zehf e. Bêriya mala hewe tu yî? Ey welleh aha biharê ve ev keşkû ku hobî vê co vo di sê roja destê wî tê şi vê co ez im. Ve tu ça şîrê xwe, pazê xwe bi ser û ber dikî, tu dikarî ji me re vekî? Dê ez şîrê diçim, dûşim, tînim, biharê ve ez ev keçik diçûn. Piştî şîr kêm bîye vê co ev keçik tenê diçû. Vê co niha destê keçikê jî bî birîn, vê co niha ez diçim. Em jî şîrê xwe tînîn. Porzûn dikin, hovîn dikin, dikene panîr, xwê dikin, difirûşine xelqê. Xel zehf dikiricî. Xel we dikiricî, xel onho jî wisa xel dikiri. Ka neçe, neçe, neçe. Cîranê te hatin. Rabî. Ew cêre xeber de. Ey Xwedê. Ê tu bo me besî. Nihe te got ez berê we de were da li vi gundî me, me hemû jiyana xwe, hemû keda xwe, hemû tiştê xwe ser vi gundî dan. Ey wala min bo min derê hune lê ez zû de eva 50 sal e hame vê gundî de. Ev vê gunde hame û zarokê min jî hebîn mezin bîne û her yekê çûne cihekê û yê min keçik dane me yê kurî jî dawet kirin çûn. Em jî li Te nihe behsa. Ez jî li ber wan didem. Hêja ji wan re jî dixebitim. Hêja seba wan dixebitim. Keda te sax be, her qeweta te di cih be hîvîdar im. Nihe te behsa keda xwe kir, te behsa kar û barê te te kirî, te ew kir. Behsa xweşiyên gund an jî çi xweşiyê di gund de hene tu behsa wê jî dikarî ji me re vekî? Xweşî gund jî mesela evekî êveron bi xweş e yanî gund xweş e. Gund êhoyo wî heye. Xelk ji xwe re dixebite, dê ji gûzê, dê ji doron, bê parêzê. Xelk kî karî ji xwe re çi xebitê dixebite. Û xweş e jiyan. Lê vê cayê evî gûca wan kî min zêde, piçikê ji wan re nexweş e. Piçikê gûca min zêde ye. Te çend binêt gûza hene? Mal xwe min deş pazir nake. Hema paz divê pazir xwe dike ê di hereketa min ketê. Ey wala gûzî me jî hene wala dehtayî hene wan deran. Yê xelqê jî hene, gûz jî hene, fêkî jî hene, sêv jî hene, her tişt jî heye. Ey Xwedê. Îca mal xwe te dixwaze paz her zêde bît û qeweta te jî nagirî tu lê binêrî. Şev rû şivan bitivê. Bi horê heton ho şivan e. Ev jî çi te ber paz şivaniyê diket kar û barê dijî tu dikî? Ey welleh ez jî tişt me bîrî ye. Tîn me li ho çê dikem, tîn me li ho difirûşim, tîn me dikeme şûr û li ho didem. Deme zarokê xwe, deme xelqê, difirûşime xelqê. Ez jî wî dikim. Keda te sax be, siheta te xweş. Te razî be, rehmet dê bo bê te, tu ser serê min hotî, ser çavê min hone, xêrê Xwedê. Merhaba silav û rêz. Wallah gelek xweş gelek xêr hatine memleketê me. Hîn çawan in baş in. Gelek sax bî spas em baş in hema hûn baş bin. Qey gundê me Stenbolê yaşamış dibim. Lê emeklî me havînê îstaha me vira min jî ev Gica qunduhan çêkir. Ca ka milet bin mit kene bêje eva çi ye evanê gica qundu de bûna çi çêkiriye. Ê normal e miletê me bi rehê re taş duwaran bûna. Eval wan xerîb tê. Ê bîmî evanê cî axura heywanan e. Jê dawana raqina gewan şêrkem. Anî min jî va te uğraşmış bû eva dekete piyasê de. Tu bi xwe çêdikî? Bi xwe çêdikim belê. Hostakê min jî heye gundî ew jî arime dike ew jî hemû hêd hêdo raşmîş divî çê dikeyin. Xwedeka her çar mehê havîne ev rama bi salê her çar herim Stenbolê îsa. Ez û xanima xwe ez jî baxçeyê min bi xwe ye ev yêre min e eva. Me navê me navê te nepirsî navê te bi xêr. Mahir. Ser çavan te got li Stenbolê me ev çend sal e te koç kiriye tu çûye Stenbolê hêj çima tu qesta van dera dikî? Stenbolê deh sala mama Wanê 20 sala ji Stenbolê me. Sih sala me re güç kiye çûme. Sala sihiyeke zivirîme memleketê xwe. Piştî sih sala tu vegeriyay. Sihiyekî. Sihiyekî emeklî bî zivirîme memleketê xwe ez. Tu li çi vegerî te çima xwest tu vegerî? Tu zaman min vira bîr nekir. Hema vira îçê min dabû. Anî ez 40 salan jî Stenbolê mînim. Sibe min vira bîr nekir anî. Ez vira mezin bûm, vira piçbîna min vira derbas bû. Ez şivan bûm, gavan bûm, vira min perîşanî kêşa. Mêdem ew memleket bîr nekir. Min got qet bîr nake memleketê xwe. Tu niha ji vî cihê çê dikî da ku hûn bên yê dî li vir bijîn? Belê, heskê havînê bêne vira, çarim heye havînê bêne vira. Piştî ev her Istanbul îsa vistanê. Anê ma vira 20 roj me ma. 20 roj ez xanima xwe virane, em vira baxçe topalamiş dikê. Fasîle masîle me dayîne. Em ê topalakê herine Istanbulê heta buharê Xwedê can saqî bide tek ez de vira. Zarok li ku ne? Zarok Stenbolê ne ama ez jinik tenê vira me. Zarok ji dû we nayên dema ku hûn têne vê derê? Qîskekê me biçûk heye ew ez ikincî evlî me. Ji ku me mezin emrê xwedê kî ye biçûk ya min e qîskekê me deh salî heye min vira bû min virikî çû Stenbolê mektebê. Ez ez jinik tenê vira me. Ê baş e tu li ser karê em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Çekê vexwend. Mela destê xwedê xwe gelê xêr hatine me ketin şo razî bi gelê xêr hatine xwedê xwe tewa bide inşallah. Apo merheba. Merheba xêrê Xwedê hone ser çavan. Xêrê Xwedê hone. Gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê Fadil e. Ser çavan apê Fadil. Apê Fadil em hinekê dixwazin tu behsa xwe bikî, behsê jiyana xwe bikî, rojê te çawa derbas dibin? Ê wela rojê me ho çan hat wisa derbas bî çû. Cihê me hîn dibînin ka çankiye û heyata li ho ew ho ye û û me rêncberî kir, şivanî kir, cuhcarî kir û yaş derbas kir çû. Heyata me ew ho ye li ho. Ey wela. Gundê hewe gundek çawa ye? Tu hinekê dikarî qala gund bikî? Baş e. Gundê me em miletekî baş ê, feqîr în. Cihê feqîrî ye, cihê zengîniyê nehê û cih zulm zelaletê jî nehê, cihê me baş e wela. Xwezaya gund ji xwe pir dewlemend e. Lê meselê têkiliyên navbera gundiyan de çawa ne? Hûn bi hev re ser hevdu de diçin, naçin? Hûn bi hev re çawa ne? Ewilî baş bû. Niha halê hazir miletê serox nomado nemane. Li bijî tune ne. Derbas dibe cor jî. Ey wala. Ewilî baş bû. Wala ewilî ewî beriya me doj me çêtir derbas kirin. Baş e coj derbas dibe. Niha çima ji berê xerabtir e tu dibêjî? Zelamê yaşlî başî nemane. Mane genc, genc yê dil ha razî nabin. Şine xebatê ha gund maye xalî maye êde îş bîş tune gund maye sekinî. Xebat tune nin. Êde heywanê nikarin xwe yî ken, yardima hev naken ew hoye. Tu çi karê dikî debara xwe bi çi dikî? Ê wala em jî yoşê me derbas dibe em jî derbas dikin derbas dibiçin. Me ez zamanê xwe kî korî em xebitîn em xebitîn. Me şivanî kir, cuhkarî kir û rêncberî kir û giya dirî û ey wela war zozanan em çûyîn me pas xwe dikir û êdê tune û. Ne jî ma tu ji xwe re digerî? Digerim, me zeviyê têm. Emeklî ne. Be hevalên umrê te de mane hûn ser hevdu de bên biçin bên hewe bi hev bê? Kêm mane em dusê kêm mane ev gundê. Do yê jî çûne Wanê çûne Stenbolê hene hêj yê me hene hêj berxwedeşê me yaşê me yaşê me roj me meztir hêj hene. Te çima terka van dera nekir te çima nekarî ji van dera biçî? Ê me em ê vî yaşê ve êdî biçin çi bikin? Ne tu ji me ne em nikarê xebitîn û. Eyvallah. Derbas dibe çi? Yanî ji ber emrê xwe tu li vê derê mayî an jî ji ber xwezaya vêrê ji ber xweşiya vêrê? Walahi em ê biçîne kuyê de em nikarin xebitîn. Em biçin ku xebitîn? Newlan min xebitîn yê de em nikarin xebitîn. Ji xwe tu têra xwe xebitî yê dî nexebite. Ez dibême hanê tu vê derê li vir î ya tu dibêjî heval hogirên min gele çûne ji derve tu çima li vir sekinî tu neçûyî? Em hemî neşîn biçî em neşîn biçî em. Em noçîn em ê cihê xwe de bîn. Tu çima cihê xwe da may? Em cihê xwe de gundê xwe terk kin. Em bi te muhacirîn ne ne em gundê xwe terk nakin. Cihê me xweş e, cihê me heyata me boş e. Cihê xwe razî ne. Ava me fîkê me zehf in, cihê me xweş e û şewata me heye û me çi vê em wî dixwin, çi vê em wî didin distînîn. Ey wela, çi em şekû, cihekî lê xweştir em nabînin. Wey siheta te xweş. Dawiyê de çi gotinê te hene min xatira xweş te bixwazim. Xwedê ser çava hane, Xwedê selametiyê de, hûn xêrê Xwedê hane. Ew wiha ye, dinya ye. Ey wela. Ê baş e apo gelek sax be em spasiya te dikim bi xatirê te. Xêrê Xwedê ser çava hane. Xêrê Xwedê, Xwedê selametiyê de te we jî hûn xêrê Xwedê ser çava hane. Em jî memnûnî hatina we, hûn xêrê Xwedê hane. Gelek sax bi spas bi xatirê te dem baş. Merhaba, tu çawa yî? Merhaba, him ser seran hane, him çona, duruma çona. Em baş in şükür. Gelek sax bî spas em jî baş in navê te bi xêr? Navê min Berzan. Serçavan Berzan niha wek ciwanê gund em dixwazin hinekê gel te biaxivin tu wek ciwan li vi gundê tu çi karê ve mijûlî tu çi dikî rojê te çawa derbas dibin? Baş e ser serê xwe. Em zarokekî vî gundê ne em li ho mezin bîne. Aha bavê me diya me bapîrê me hemû li ho mezin bîne. Aha em meytebê dixwînim di sê rojê me ez ê ji me meytebê ji me unîversîteyê wanê. Aha di sê îşmişê me yê gund hene heca payîzê şewita giya kêşane na mişkin kane em çêdikin îşê xwe hel dikin. Aha van rojan em li hane me got em îşê xwe dane hev di roj dibişne me te bixwe. Em van deran emrê me ji wisa pê ve diçe. Aha me tu ca negotiye em şine derê di mala xwe bibin. Çikû bapîrê me li ha mezin bî, babê me li ha mezin bî cûne rehma Xwedê heme. Em ê cihê xwe terk kin çi bikin em şine kû? Ti derê me tune. Em feqîr van derberan in. Piştî ku zanîngeh an jî meytebe navber dikevê tu her wêdiyê xwe betlanê xwe li vê derê derbas dikî. Belê genel em niha ne em îş mîşê me çunkî hinek kes tune. Birê min derve dixebite em jî mecbûr ha îşê gundê dikin. Aha piştî wî jî em şine meytebiko xwe. Em jî sal kanê sûne em ê xilas ken xwe dihez ke. Tu ji bo çi dixwînî? Bilûma min Türk Dili Edebiyatı ye. Aha îsal sûne min niyeta xilas kem. Kanê piştî wî Xwedê çi hez ke? Tu dixwazî bibî mamoste? Na. No dana me otomatin e. Be tu ji bo çi dixwînî? Em ê şina bilimê di. Em ê bilimê de gişkin. Sa em dîploma xwe rakin xilas kin. Em şina bilimê di mecbûrî çunkî di sê sala otoma xilas bînê me. Belê. Ê baş e be hûn ciwanên vi gundî dema ku karê hewe diqede hûn bi hev re demê xwe çawa derbas dikin? Wila şev heco milet berhev te biçine malan çunkî eqrebatî ye, qomşîtî ye em çin ji xwe re digerin. Aha heca taziyê he biçine taziyekê, dawetê he biçine dawetekê, yardimê he bi wan dikin. Wisa derbas dibe rojê me. Heca zarmarû diçine okeyê, maçê. Wisa derbas dibe wila. Li vê derê wisa cihê rast nîne hûn holanê topanê li ku dileyîzin? Cihê me hene. Cihê me yê topê jî heye. Pişta gundi ersekê mezin heye. Êvarê nîzîkê bajêrê me sahaya me heye. Em tiştên ji xwe re dileyîzin wan dermerin. Belê. Ey baş e em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Teşekkür dikin him ser serê me hane, ser çavê me hane. Tiştekî yo lazimiyê ji we re hebe em li ho ji we re hazir in. Gelek sax bî em spasiya te dikin bi xatirê te dem baş te re. Ser serê min ser çavê min. Merheba silav û rêz. Merheba ser çavan bi xêr hatin ser seran. Gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Yusuf. Paşnavê min jin Sonkur. Ez ji malbata Sonkurlaran im û ez kar û xebatê berberiyê dikim navçeyê û piştre jî hevserokê navçeya Miksê ya dem Partiyê me û wisa derbas dibe vêga. Niha jî hevserokê navçeya Miksê tu yî? Belê. Hevserokê navçeya Miksê vêga ez im. Ser çavan em nasîna te keyfxweş bûn. Em dixwazin hinekî di qala jiyana vir bikî, qala jiyana xwe ya gund bikî, gund gundekî çawa ye tu hinekî ji me re vekî. Jiyana gund bi rastî bi havîna, bihara, payîza xweş derbas dibe. Heya nekeve zivistanê jiyana vê derê, zehmetiya vê derê nayê pêş çav. Ji ber çi ye? Bi ewil heya vê ga bi rê tune miksê re. Qasê 4-5 meha rêya miksê tê girtin ser bi bi rêya Hîzanê û navçeya Bilîsê derbazê wanê dibin. Qa nexweşî hebe yanê zehmetî wê ga tê pêş çav. Xwezaya vê derê bi rastî gelek xweş e. Çand min gotî bihar, payîz, havîn gelek xweş derbas dibe. Lê gawa were zivistanê zehmetî pir pir jî zêde dibin yanî. Yanî qa ew zehmetiya em dibînin havînê em piçek dînlemîş dibin yanî. Dema dibe zivistan dîsa zehmetî dest pê dike yanî. Yanî havînê biharê zivistan heya zivistanê em dişxulin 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 top dikin û zivistanê dixwin dîsa biharê dest pê xebatê dikin. Yanî jiyana vê derê wisa derbas dibe. Yan tu bêjî hanê derve tişkî tê ya derve jî tê yanî. Yanî êdî ne goreyê berî ye hanê her kes bi baj bi zeviya xwe, bi parêzê xwe, bi baxçeyê xwe tiştan bigire û û ji bo vistanê jî ew amadekarî jî heye lê goreyê berî gelek kêm bûye yanî. Hanî doxa jî êdî wî nade însanê wî karê jî bike gelek nemaye yanî ciwanê gund de temenê mane çar heb. Yanî ewqas ciwanî jî kêm bûye bi van gundan de. Wek ciwanekî gund te mese berpirsyariyek daye ser milê xwe û tu ji bo navçeyê hemiyê tu xebatê dikî, ji bo navçeyê hemiyê te berpirsyarî daye ser milê xwe û wisa xuya ye ku ciwanên vi gundi di aliyê berpirsyarê de ew in xurt in yanî kari didine pêşiya xwe an jî barekê didin ser milê xwe. Hanê hûn çar kes mane lê ji wan çara yek jî te berpirsyariyek da ser milê xwe û tu dimeşînî. Te behsê zor û zehmetiyên zivistanê kirin ji ber berfrê. Û amedakariya kir. Hûn çi amedî amadekariyê dikin ji bo zivistanê ku zivistana hewe xweştirê derbas dibe, xweştirê derbas bibe, ewle derbas bibe? Yanî hindey çawa derbas mesela ajalan xwedî dikin tevayê gundan her yekê du çêlekê wan heye hindek tas xwedî xwedî dikin ji goreyê wan gele pût yanî xwarina wan amade bikin ji ber wê jî yanî ka Patosa dikin, giya didirûn û geniman çan çînin û heya û ji bo ajalan. Ji bo xwe jî baxçan çînin ji pitatan, domatêsan û wana bertavê ew dikin heya vistanê. Hinek dolab derkene êdî dolab derkene ji xwe dibijînin davên dolabê û heya vistanê bixwin yanî wê awayî derbas dibe ya însanan jî. Yanî xebatê xwe wisa didomînin ku vistanê nekevne kêmasiyan. Ji ber wê jî gele yanî hinek malê karkerê wan tineyî. Yanî bi rastî ew geleke gelektir xebt. Mesela va çend malê me hene ji xwe ciwan tê de tune. Tenê pîrekeke û kaleke tê de dimîne. Ew jî te çêlekaka wî heye. Ew bi çawa bêjim jiyana xwe derbas dike. Ew jî bi zor zehmetî, bi alîkariya gundiyan, bi alîkariya ciwanan giyayê wan têne dirûn û îşmişê wan, karê wan ê wan nikarin bikin wana têne kirin. Heya ya bi alîkarî jî goreyê berê belê kêm bûye lê dîsa jî goreyê wijdanê goreyê ya dîsa. Arîkarî hev dikin û derbazî dibe yanî. Bi te ew karê ku te behs kirî yê gunda hêsan e yan yê ji derve diçin mesela mînak zêdetirê di înşaata de ew jî karên pir zor û zehmet in. Yanî ew ewle xweş e yan karê gund ewle û xweş e ji ber ku mesela ew zeviyên didirûn ew pezê ku xweyî dikin hemû yê wa bi xwe ye. Kîjan mesela dema ku dide ber çav kîjan xweştir e û hêsantir e? Bi rastî gava bê te zehmetê jiyana Gund bi rehettir e. Yanî giya dirûtin nav malbatê be, nav dev bavê xwe be gelek xweştir e. Lê tiştekê wisa jî heye ciwan gava diçe derve dibîne jî hînê metrepola dibe. Gava hînê metrepola dibe êdî gund jî jê re ew nayê. Xweşik nayê ji ber wê dema diçe derve dibê yaw çi şolê me li vê derê heye. Ew qa metrepola hene em ê biçin ji xwe re bişxulin. Yanî karê wê derê rastî gelek zehmet e. Heya êvarê yanî em hero dibînin çend heval çend ciwanê Ew bi înşaatan dikevin, dimrin vê derê jî gel yanî tu ji derveyê welat bînî Stenbolê ji derê dûr yanî mehê carkî cenazeyek ji me re tê. Biye hatiye wî astê yanî ciwanê me hero dimrin yanî wan dera. Lê nayne pêş çavê xwe yanî bi rastî îro üretim em bêjin Rêve yanî xweseriya yanî îha ya welatekî ye. Cihekî de ya üretim tune be û çêkirin tune be ew welat xera bûye. Ê rastî jî gundê me jî cihê çêkirinê ye yê üretimê ye. Ê gava me üretim jî nekir, me tişkî neçêkir ji xwe yekca em ê têk biçin. Bi rastî jî banga min li vê derê hemû ciwanê derve ye. Ciwano werin welatê xwe xwedî derkevin û jiyana gundan herê xweş e. Çiqa zehmetî jî hebe kar karê me ye, xebat xebata me ye û em ê karê xwe bikin û pêşeroja me û ronî be. Ji ber wê çi were ser me, banga me tevayî ciwanan e bila werin xebatê xwe bi gund bikin. Gund herê xweş e. Çiqa zehmetî jî be dîsa zehmetiya me ye. Ya kalî û bavê me çawa derbas kiye belê rast e ê goreyê wî jî gele yanî xweştir bûye jiyan. Goreyê kal û bavê me jî jiyan xweştir bûye yanî wextekê rêya maşînan jî tune bû li vê derê. Vê alî çûna şax peyatî bi ereban yanî erebe tune bûn bû dewaran û vistanê dewar jî neçûm ser xizaqê berfê. Nexweşê hebûye pê xwe çend mêran, çend zalaman dikişandin çûna heya Wanê, heya xestexanekê. Yanî jiyan bi rastî çiqa zehmet jî be dîsa xweş e. Ya gundan herî xweş e bi rastî. Siheta te xweş, dawiyê de çi gotinên te hene? Dawiya me ez spas dikim Ji bo we, ji bo karê we, ji bo xebata we ev zehmet we kişandiye niha ne vê derê ji bo jiyana gundan. Gelek kedekê pîroz e jî. Ez we tevayê hevalan silav dikim xebatê we. Gelek spas dikim. Em jî spasiya te dikin ji bo te, ji bo parvekirinê te, bi xatirê te dem baş te re. Dayê merheba. Way merheba. Navê me ez çi bêjim Hatîce. Serçavan dayika Hatîce niha me qesta gundê hewe kiriye em dixwazin we nas bikin, gundê we nas bikin, hinekî beqala jiyana xwe bike, tu rojê xwe çawa derbas dikî? Ê wallah ez rojê me baş derbas dimin. Şekir mêrik tune mêrik çû em jî mane liha bê mêr bê sere bê tu em ji xwe xweyî dikin. Mêrik ku da çû kengî çû? Ê wallah mêrik sê sal çû. Çû ew ji kûrahiyê de. Ew jî kûrahiyê de çû. Rehmet kiriye? Ê wallah rehmet kiriye. Tu bi kê re dijî? Levê. Tu bi kê re dijî? Tu kî bi hev re dijî? Ez kurkê xwe gel hev dijî. Kurkê min ha Stenbol ez jî misafirî hame li ha. Tu ji vi gundî yî yan? Belê belê ne ne eslê xwe malbaba min Sûr zane ew gundê Serçiya. Malmêra min li ha bî Mezra Şêxan. Tu bûka Mezra Şêxan î? Bûka Hacî Sabriyê Mezrayê me belê. Ser çavan beten Mezra Şêxan jiyaneke çawa derbas kir? Piştî tu hatiye bi gunde ev gunde li te çawa hat? Wallah gundekî min renzîlî bi derbas kir. Tu zanî çi min derbas kir? Hêj zarokê min hemû piçik, hûrek hemû mane elî hêtîm. Zeh zor bî xwîkirina wan. Û ço şikir niha hemû jî ev lemî jî ne baş in halê wan. Axirê qeda. Ew wext qeda çû. Niha xweş e. Ca jî çi kir ji Xwedê. Îşê xwe bê xweş in çi çi bi Xweda bike xweş e. Hema ya evdan xweş ne. Ya evdan bi çêl mezûr tê lê car jî şikir ji Xweda. Ke ka were ka were ev çi ne tebrîkirina li me. Dayê be te çend zarok hene? Wala heşt zarokê me hene çok şikir. Te têr gotiye? Ka were ka were me em te hev re zeh bîrî kiriye em zeh çûne ba rojê çûne waran zozanan. Îro kena ber diyara. Cîrana te ye? Hemşeriya min e. Gelek sax be. Na wala me nû dest pê kiriye. Dîsa silavê bide me te. Ser xêrê inşallah ser xêrê. Wallah xweş. Heyata te zeh xweş e. Wallah heyat me jî kêşa gelê xweş bî. Ey wallah. Hûn hem pê çûna te. Ka ew diçe bêrê te jî dixwast tu biçiye bêrê te pas hebûya. Wallah me divê aniha pasê me hebûya. Ey weyla yekî nedikarî awa serê vanise pazra çû hata min digot tê de jî aciz dibe. Heqo min divê. Te hin ji paza hez dike. Ay wallaha niha jî hezê dike. Niha jî dema fotrafekî de cihekî de dana can he denge wan seh dike. Yê paza? E wallah min paza divê. Dayê. Wallah em ê ber rehma Xwedê rûnê em ê çi bike. Havînê paza vistanê Dayê em. Derê kulel me vêne girtin şeş meh hûnê dem diko oto ciho gihne der. Xweş e xweş e wallah cor jî cor jî xweş. Ê baş e dayê em te gele nagirin em ên he da gotinê te yê dawî em bigirin. Yê min yê wî. Na na em ê gotinê te yê dawî bigirin em ê xatira xweş te bixwazin. Sûno wî wallah sûno me Xwedê bîn te ser xêrê hîn jî gelekî xêrê Xwedê hane ser çavan hane em miletê hevîn hîn jî gelekî ser çavê min xêrê Xwedê hane. Gelek sax bî, xêrimdar bî, bi xatirê te dem baş te re. Ser seran, ser çavan. Mamo merhaba, qewet be, oxir be. Ehlen ve sehlen. Gelek sax bê, em spasiya te dikin, em dixwazin ewilî navê te hîn bibin, navê te bi xêr. Navê min Silêman. Navê min Silêman. Ser çavana pê Silêman nihe me qesta bi ra pazê te kir û te em înan eşkeftekî ji ber şiliyê. Hinek em dixwazin tu behsa bi ra pazê xwe bikî, tu çi kar dikî, tu çawa pê ve mijûl dibî. Pazê jî iha hûn dibînin, halê me, teybîra me, pazê me wala hemî jî ji zozanan revîne hone. Doketîne vî geli de hone boran da te me em hone şikeftê. Halê şivaniyê tu zanî ka çon kî, halê şivaniyê xweş ne. Pazê me jî tu dibînî, pazekê bêweç, bê şivan em jî şivan dest nakevin em jî diçine berê em jî nikarin çêrîn. Ey wala ew wiha ye. Ew vêca ka çûy bê dû dûroma me halê me tu dibînî. Ê vêca kanê tê teybîrekê li me ken me nakin. Wala teybîra xwe hema hûn ê li xwe bikin. Ev çend mehe tu li ber pazî tu şivaniyê tîkî? Wala ço hema biharê derketiye heta niha ez yê berê. Ew bî pênc şeş meh. Ew çar meh ez yê berê wexta bi te pênc. Wexta pênc meh ez yê berê. Tu tenê yî yan kesek alîkariya te dike ji bo şivanetiyê? Yan hevala jî hevalê min jî ew ê hone heye tê alîkariya min dike heco. Bîrîvan jî tu dibînî bîrîvan jî ev in. Em sê bîrîvanê me jî hene. Sê lib tên dûşin. Pazê çend mala ye ev paze? Pazê sê mala ye. Gund de sê mala tenê pas heye yan bira sê mala yek e? Na walahi yê hema yê van her sê malan e. Di sê li be yê Salih jî hene ew jî navdar nehkene yê van her sê malan e. Yê tune ne xelqê firotine cîranan hemiyan firotine. Û wisa em jî mane mexdûr kê hebîno tê me şivan girto em jî nikarin şivano bigrîn tenê. Meha wan 50 milyar pere ye. Ji bo çerê hûn derdorên gund in an hûn dibene dûrahiyê ji bo ku paz biçere? Dûrahiyê jî çîn. Em zozanan bî ha wî milê hanêkê bîn em hatîn baranê daye em hatîn dokene vî milê ha. Em şina zozanan jî bîrî tişta zozanan hemû zû me tune. War tune yê de. Hûn pazı her li vê şikeftê bêr dikin yan hima îro teyna vê şikeftê? Hema derve dema tobe ev şiliyê dayê hate tobe. Dema şilî de tê tê bi rafta şikeftê ve hekene. Dema şilî bi tov bi derkefta tovê em ber tovê bîrî dikin. Çodirekê dene dûmedarê di pinekê bîrî dikin. Navê vê şikeftê çi ye? Navê vê şikeftê bêjne vê şikefta Goranê. Goran jî dewar in. Goran tê tişta tove bêjne vê şikefta Goranê. Derdora gund çend şikeft hene? Li hene zehf in emo yo mezin ev e. Derdorê gundi gundi bi xwe jî hene. Gundi bi xwe jî dûmedarê gundi jî şikeft zehf in. Ê baş e apo em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Erê. Wala gotinê me hema soqiyo we selametiyo we tivê hîn xêr hone ser çavan. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê em li gundê Mezra Şêxa bûn. Mezra Şêxa cîh û warê Feqiyê Teyran girêdayê qezaya Miksê ye. Qezaya Miksê wek hûn dizanin girêdayê bajarê Wanê ye. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we be. Hindî ku ji me hat, bi dar û barêt wê, bi xwezayê wê, me îna pêşberî ekranên we. Heta bernameyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de bi xatirê we.